Kombûn piştî kombûnê û kongire piştî kongirey û heman babet û heman derencam. Kêşeya kehrebê li Dihokê nexweşiyeka dirêjxayen e û li van salên du mahiyê pitir hew daye. Kargeriya parêzgeha Dihokê jî li ast çareserkirina vê arêşê de nîne, belku xemsarî jî di vî babetî de kiriye. Piştî lîjna muwelîdên ehlî ku ji me 7500 dînaran bo her empêrekê kehrebê bo meha Nîsana borî diyar kirî ku du hindî bihayê empêriyê li Hevlêr û Silêmaniyê ev çende bûye cihê dilgiraniya hevwelatiyan. Empêrê muwelîdê diyar bû li her qezayekê ku Hinde qeza heta heft û 750 li Sêmêlê yê dî heft û nîv. Taban ev reqeme beramber yê Hevlêr û Silêmaniyê gelek reqemekî meztir bû çunkî Silêmaniyê sê û nîv bûn û Hevlêr çar û nîv bûn. Egerê vê jî ew e ku parêzgeha Duhok rêja xweş wek hissa xwe neşiya bo werbigirin. 73 megawatê dikare bêt me kêm bûn ew jî ku wehdeyek li kaşê tinê nîv wehde karî da yanî sercemê 1000 megawata tinê 47 mega yê karî da. Nînerê xudanên muwelîdan jî dibêjît, Hikûmet bo hindê tête dirustkirin da ku av û kehre bo sotemeniyê û tevaya xizmetguzariyan pêşkêşê hevwelatiyan biket, eger hebûna hikûmetê bo çi ye? Her dîsan dibêjît, Ji ber kêmiya kehreba niştîmanî, demjimêrên karkirina muwelîdên me zêdetir bû ji Hevlêr û Silêmaniyê. Lewma bihayê empêrî eger yê giran jî bît, guneha me nîne. Miadelê Dihokê şeş saet bû. Wan demjimêrê ku em mefrûze bidayîne şolî şeş saet e me de şolî. Li Hevlêr û Silêmaniyê teqrîben nîva me bû, nîveka Dihokê ya de şolî. Ew e ku li Hevlêr û Silêmanî şên kareba giştî dabîn kem, pitir ji def me wekî Sêdayê Kemal îşaret pê day, li def wa zehftir e ji def me, ewa hey ya zêde jî neşên neqil kem bo Duhokê. Bes ez bawer im wisa heke mîn tu ev se'ra gazê bi çi dema hikûmî nebe dê bihayê empêrê gelek giran bit. Rojnamevanek jî dibêjît, Şermizarî ye piştî 28 salên hikûmraniya Kurdî, kêşeya kehrebê ya berdewam bît û taze kombûn û kongireyên rojnamevanî bo bihêne girêdan. Şermizariyeka mezin e piştî 28 saliyet hikûmraniyê tu bihê kongirekî rojnamevanî danî behsê parê kareba mewlîdê û parê kareba giştî bikey. Di heman dem de te proje heye ku kareba giştî bi sîmkart bikey. Di vî demî de va bêplaniyên hikûmetê, vê bêserûberiya îdara parêzgeha Duhokê xelk baca wê didetin. Xelkekî hejar û kêm deramend em hemî zanîn Parêzgeha Duhokê hejartirîn parêzgeha Herêma Kurdistanê ye. Di heman dem de her çi tiştê giran bû yekem car parêzgeha Duhokê ku dibêjin mêşkê taqîkirina parêzgeha Duhokê. Her çi tiştê ku taqîkirinê li ser bike ser xelkê Duhokê tê encamdan. Kêşeya kehreba malîdên ehlî heyvane ser hildet û yan hevwelatî zerarmend bin yan jî xudanên malîdan. Hemû caran jî hevwelatî baca lawaziya kargeriya parêzgeha Duhokê diden. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmaniyê Peyam, Duhok.